Merheba hevalno û bi xêr hatin kanala me. Em ê îro ji herêma Mêrdînê elûciye çêbikin. Kerem kin werin em dest çêkirina xwarina xwe bikin. Ji bo xwarina me malzemeyê me ev in, pîvazeka hişk, nîv qevdik bexdenûs, nîv qevdik pîvazê şîn em ê tenê pelê wînakê bi kar bînin û 500 gram yanî nîv kîlo jî hilûk û 750 gram goştê me yê sor heye, nîv bardexê çayê rûn, kevçiyek xwê û kevçiyekî çayê jî bîbera reş heye. Werin em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Em destpêkê de goştê xwe bixine Quşxana xwe. Em ê weke di sê deqa wisa goştê xwe hinekî di vir de qelînin. Em vêga jî hinek xuya xwe berdine serê. Û em ê ava xwe jî berdine serê û em ê bipijin bisekinin heta goştê me bipije yanî. Vêga goştê me pijiye, me avdonka xwe jî hilaniye. Em ê wisa hinek rûn bixine navê, em ê goştê xwe weka di sê deqa biqelînin. Em ê vêga pîvazê xwe bixine navê, em wisa jî wan jî biqelînin hinekî. Em ê vêga jî pîvazê xwe şîn bixine navê. Em ê wan jî wisa hinekî li hev bixin. Bila ew jî weka deqeyekî biqele. Em ê vêga jî helûyê xwe bixine navê. Ev li her herêmê navê wî cuda cuda ye. Hinek dibêjin alû, hinek dibêjin alûçe, hinek dibêjin încas, hinek dibêjin hilûtirşk. Yanî bi her herêmê navê wî diguhere û em ê van jî wisa hinekî biqelînin û em ê dûra ava xwe bixine serê. Em ê vêga jî avdonka xwe bixine serê. Avdonka me şor e, em xwê naxine navê. Eger awe ne şor be hûn dikarin xwê jî bixine navê. Û hilûyê xwe jî em zaf zêde napijînin. Weka 15 deqeyê bipije bes e. We xwarina me dikele, em ê hinek jî bîbera reş bixine navê. Ew jî goriya daxwaziya dilê we ye, hûn dikarin nexinê jî. Û em ê bexdenûza wî jî bixine navê û bila hinekî dîsa wisa bikele. Belê hevalno xwarina me amade ye. Ger ku hûn bixwazin em xwarinê wisa pêşkêşî we bikin ji kerema xwe ji me re bine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlih e. Saet û noşîcan be ji we re. Dem baş we hemiya re.